De biherike ey ba, bi temberîkên xwe yî bi tilîkên nazdar neqişandî, bi kenên xwe yî ji bihuştê berhevkirî û vehewandî, zarokên rûqemirî li bendî te jiyan temirîne ey ba. De bigobile ey ba, dayikên kevirên hestem di dil de rizî riziyayî û polayên sebrê di sîngan de herifî î heliyayî, li bendî surek te ne bê sebat û bê tebat, li bendî tu qûmê ji çolistanan koçber û berba bikî. Tu bihelînî berfa çiyayên gewre û bilind û binermijînî erd û lêvên ziha û qilişî. Bavên ji xwêdana havînên das û qalûçkan de li bendî kenên paş simbêlan çavqerimîne. Kalên por û rû spî ji serdema quncikên payîzên pixêriyan, şabûna wan e vizîna te ya di qeşên deriyan re kêfxweşiya maliyan. Bila bi hesreta xunçebaxan çavvekirî nebêjin kevir û ax û bi xweş û bêj kabên kêfê biavêjin ser kulav û xalîçeyan. Cot bi cot li ser nig bisekinînin berî ku binax bibin ey ba. De bixerbile ey ba. Zerdolekên zincîrkirî di ber gorên nava xerabeyan de dibin şahidê hiş li yên bêyan û çav li rêyan. De mizgînan bîne ji şabûna xortên biharan re. Bila kulîlkên xwe berbayê esmanên te yî ron û sayî bikin. Qîzên dest û dev girêdayî ji esargehên serdema zor zilaman. Bila bi dûrikên bûkanî bask û zendên xwe hine bikin ey ba. De bisure ey ba. De biteqe ey canê cananan hilma hinavan roniya çavan. Pêldana te li alî me tenê qedexe ye qey li vê kaînatê tu windayî. Ey bayê zerdika ji tovê heyama Zerdeşt, xwe li çerxa felekan bigire ber bi kadizê. Xwe li morîka azadiya kenê dergûşan bigire. Bi lez Baran û bereketê bide dû xwe û kaş bike were. Bila simbilên genimên me di rewqê de emirqutî nebin. Bila tifalê alincan di meşa kelekela nîvro de telaqî nebin. Were vî ewrî vê reşkirêdanê belav bike çipik çipik, tîş bi tîş. Bila hezkirin di dariya dawîbanên kûr de zor û zer mezin nebin bi qeyd û kotekan ey ba. Heke tu bê, heke tu bê ey ba, bila tu zanibî derê mala me ji te re mêrg û meydan e. Keç û bûkên bajarê min ên çavên belek û kildayî di şahiyan de bi stran in, bi qêrîn in, lo, bi halan û ken in. Zanin, sûretê surra te jî ji hezkirina wan re derman e. Tu yê bibînî, xeftanên binxetî û kirasên meletî bi bejna xwe dakirî, pêş enîkên xwe bi morîkên biskên henekirî bi zîv neqişkirî, xizêm û guhar û gerdenzêrên li rû gûzekan rêz bi rêzkirî, ji bo li ber pêlên te berba bikin, zendên xwe bi destmalên rengo rengo girê dane. Bi dengê xişre pêşpelik û beyindûrên xwe û bi xortên şewq ji qondereyên wan belav dibin re, daweta bûk û zavayan bigerînin lo erdê bihejînin û bilîrînin bi dûrikên newaya pevşabûna azadiya pak û ûriyan. Jiyanê li vî erdî bi rengên xwe lo binexşînin. Heke tu bê, heke tu bê ey ba, em ê hemû şênî û malî û neviyên Zerdeşt û Xanî li ber quncikên dîwaran û qorziyên kuçe û kolanan ji bo pêşwaziya te beranên çargurçik ji dûv heta eniyên gewer li pêşiya te birengînin lo berdin nava keriyê xezalan û bişadînin. De were û bi teqlên xwe me şiyar bike ey ba û lihêfa mîranî ya giran ji ser me hilîne ji bo em ehlê malê wan talankerên mala xwe bi şiv û kotekan bi tivrî û bêran biqewrînin û bila bibin heder ewên kum û koloz bi xwîn, bila li paş stûyê xwe nezîvirin wext nebînin stûyên xwe yî qelew jî bixurînin û herin. De were ey ba! Bila dengê defa hawarê bê te ya ku li qurmê koka dara berûyê gerandî, bi eşqa Îştarê, bi hêza Gilgamêş, bila bilerize tovê hûm û bûmê daristanan. De were ey bayê gaziya asîman û stêrkan, ey bayê hêviya şênî û şaran, ey şayê kulîlkên baxçeyên Îrem û baxan, ey borana bi şewq a stêrka bakur, ey boraqê Brahîm beranê Qemer, me nehêle di dawiya felek û çerx û kaînatan, Di nava agirê sor û hildayî de bê baran, me nehêle di deftera Nemrûd de bê hesab, di bihuşta şaristaniyan de me nehêle bê payîz, bê gul û bê bihar.